7 sal derbas bûn ser karesata Şingalê hêşta awarên Şingalê jiyana xwe di bin çadiran ve derbas dikin. Hêvî û xwesta wan ew e ji çadiran rizgar bibin û berev Şingalê biçin. Şingal hemû xera bûye û aman nebû û me newîra li wir em binivin bi şêvê. Me newîra em vegeriyane vê derê dîsa kempê û kempe jî tiştekî ji me re nake. Li wê derê kehrebe pîs bû, ave pîs bû. Rojê saetekê av dihat û misteşfe nebûn, medrese nebûn û bi xwedê em çûne Şingal, em mecbûr bûn çine Şingal û li wê derê tiştek ji me re nekirin û eman li wir nebû û em vegeriyan li vê derê jî tiştek ji me re nekirîne. Çadirin, çadir ew jî bi zora gihat. Xwedê bira xedemat li Şingalê nînin û malên me xera bûyne û meîşet li wir nedibû em zîvirîn dîsa çadir kê dixwe. Bi Xwedê li vêrê bi neh meha em li vêrê ne. Ne van muada me û ne wan muada me yanî em teqrîben nêv her dua de bûne qebhet. Û gelek cemaeta weke min e. Yanî teqrîben cemaeta me min re zîvirî teqrîben şeş heft mal in. Kesên bi nav salveçûyî bêzar bûne ji awarebûnê û dûrkeftin ji mal û milkên xwe. Xwedê çê nekirîna. Hî wiha ye. Yanî tu ji ber hindê vegeriyayî çimkî çi tişt nebû. Ay bi Xwedê tiştek nebû li wê derê hemû di xerabûyî bûn û hemû. Rehmet bavê we û min min jî ez tiştekî min nîne xêra navê Xwedê binê çi kete dilê we de ez e parsê digerim tiştekî min nîne ne min keçe ne kura û ne mal e ne hal e ez dîme deriyê xelkê me. Rêvebera Koç û Koçber û Bersîngirtina Qeyranan behsa çawaniya serederîkirina wan awara dikin yên cardî ji Şingalê vedigerin kempan. Belê ev xêzanê çûyne ev Şingal û daxwaz dikin ve vegerine ve. Li vêrê em çavpêkeftinekê digel wê xêzanê dikin bi rêya lijneka taybetmend. Ev xêzane têne wergirtin li dîv meayîra ke awarebûn jê digirîtin. Ez babê tindê ku vegerên çûyne eb xwe çûyne Şingar û eb xwe vedigerêne ve. Em akincî dikeyne li kempa li sinorê parêzgeha Dihokê û hemî xizmetguzarî em digehînê. 116 xêzana navên xwe tomar kiribûn ji bo vegerên Şingalê. Lê demek kêm derbas bûn herzî vegeriyane ve di bin çadiran ve ji egerê nebûna aramî û avedaniyê li Şingalê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.